Temaşevanên birêz vedigerim ser babeta civîna di navbera Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriye û Desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji bo ku em bizanibin çi di wê civînê de hate gotûbêjkirin bêhtir li ser çi rawestiyan zê berê xwe bidin mêvanê xwe birêz Ebdullah Geddo endamê Desteya Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê niha tevlî me dibe birêz Ebdullah hevdema te baş be. Birêz Ebdullah eger tu dengê me dibihîzî berî ku tu ji me re behsa naveroka civînê bike û hûn li ser çi rawestiyan, çi babet hatin gotûbêjkirin, dixwazim wê yekê bizanibim. Ji ber çi ev civîn di navbera we de hat encamdan û li ser daxwaza kê bû? Birêz Ebdullah. Dubare bike pirsa xwe. Pirsa min ji ber çi civîn di navbera we û Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê hat encamdan? Sedema encamdana vê civînê çi bû û li ser daxwaza kê bû ku ev civîn were lidarxistin? Êvar baş. Ev civatek yanî her mehê carekê yê tiştekî wilo yê em karin bêjin dewrî yê di navbera Serokatiya Îtîlafê û Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî de çêdibe li dar dikeve. Yanî bi rengekî wek ku tu bêjî normal herdem bi vî rengî yê. Vê carê tiştê ku di civînê de hate guftûgokirin bêhtir ew babeta bi dûrketina em bêjin mamoste Hewas Xelîl nûnerê Encûmena Niştimanî di komîta danûstandinê de yanî tefawut de bêhtir danûstandin li ser wê çi û yanî serokatiya encûmenê nerazîbûna xwe ji da xuya kirin û wekî dî jî hinek guftûgokirin çêbû li ser binpêkirinê ku çêdibin li Serê Kaniyê û li Til Ebyadê û derengkirina ne bes tenê derengkirina bi yek derbê hîn penaber venegeriyane penaberê Serê Kaniyê û Til Ebyadê ku derketibûn hîn ji par de Ji meha dihat wextê ku êrîşa grûpê çekdar û Tirkî wextê derbasî wê derê bûn, ji wê çaxê de yanî me em nikarîbû bi navê Îtîlafê kesekî vegerînin fe bêtir guftûgokirin li ser evê van babetan çêbû. Baş e birêz Abdullah, tu dibêje hûn li ser her sê li ser rewşa her sê navçeyên Kurdî çi Efrîn bi serê Kaniyê û bi Girê Spî hûn rawestiyan, bi taybetî binpêkirin ku di derheqê Welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdarên ku li wan her sî deveran dimînin we kir bi berdewamî binpêkirin tên encamdan di derheqê welatiyên Kurd de. Dema ku we behsa vê mijarê kir û behsa binpêkirinan kir bersiva wan çi bû? Daxwaza we çi bû? Her daxwaza me grûpê çekdar ji ber ku bi ser Îtîlafê ve ne. Tevî ku ew kontrola tê 100% ya Îtîlafê jî li ser wan tune û hinek gelek jî ji wan hene di hundirê ewan grûpan de Ketaib û Fesaila de ewa de yanî tê bêjî ew ruhê eskerî ku wê karibin bi a mezinê xwe jî bikin heya vê deqê tune. Û ev gotin ne em tenê dibêjin yanî ne zû de bû carkê Wezîrê Dîfa ê hikûmeta demikî got yanî em hîn ew tedrîbe xweşî wek a artêşek em bêjin resmî hîn em nikarin ji war li dar xînin û hîn ew ew ji ruh jî di hundirê wan de nehatî çandin û ji ber wê yekê jî binpêkirin li her derê jî heye. Birêz Abdullah tu dibêje ev grûpên çekdar bi ser Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê ve ne. Çawa nikarin pabendiyê bi biryarên wan bikin ev grûpên çekdar? Baş biryarên xwe ji kê distînin? Erê bi nav li ser wan e. Bi nav li ser wan e ez çi dibêjim? Bi nav li ser îtîlafê ne lê li ser erdê di waqe de na. Ez me ji te re got ew kontrola 100% li ser tune, yanî tu çi navî lê dikî tu bi kêfa xwe yî, yanî tu bê fewda yî, tu bê yanî tedrîba wan tune, tu çi navî lê dikî ew ê. Heta ana tiştê heyî di encamê de yanî ew pabendiya wa bi emrê em bêjin dabitê ku ser war e tune ye heya vê deqê. Û ji ber wê yekê jî binpêkirin berdewam in heta ana îtîlaf nikare. Va binpêkirina bisekinîne û ew e cê nerasîbûna Encûmena Niştimanî Çareserî çi ye birêz Abdullah Gedo? Hûn civînan encam didin ji bo ku hûn bigên derencamên baş. Bi taybetî eger em behsa rewşa Efrînê bikin, niha rewşa Efrînê gelekî xirab e. Ew grûpên çekdar malên Kurdan talan dikin, malê wan difiroşin, welatiyên Kurd tên girtin, tên revandin, daxwaza bacan dikin. Yanî rewşa Kurdan li wê derê gelekî xirab e. Binpêkirinên wan berdewam in. Yanî heta kengî wê berdewam bin? Çareserî wê kengî were dayîn ji bo rawestandina van binpêkirinan? Yanî tu soz nedan we ku zûtirîn dem de ev binpêkirin werin rawestandin? Wek encûmen, wek ku ez te dibêjim, civatê me wek serokatiya encûmenê herdem hene bi îtîlafê re. Wekî dî jî em wek nûnerê Encûmena Niştimanî di hundirê îtîlafê de ne, rojane û heftane ev guftugokirin hene. Wekî di heta têkiliyê me wek Encûmena Niştimanî bi bi dewleta Tirkî re heye. Ne yanî ew rîasa encûmenê bi Wezîrê Xarica Tirkî rûnişt û ev babet hat guftugokirin û soz hatin dan. Lê heta ana ez ji te re dibêjim ew neçûyî serî. Tu pirsê ji min re bike kengî ez nizanim. Belê, zor spas ji bo yê mêvanê me Birêz Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê. Îro tu mêvanê me bû zor spas li ser beşdarbûna te.